Bu mavi çand rojana 2300 niner li Pekin kom dibin, da ku Komîteya Navendiya Partiya Komûnîsta de Saladara Çînê helbijêrin, paşî mekteba siyasiya partiye. The overall purpose of these congresses is to set Armanca giştî yavan kongren ev ku arastê siyaseta 5 salan bihên destşan kirin. Ev saleke taybet e, ji ber ku balê dişîne ser zilamek Xi Jinping ku ev 10 sal e sekreterê giştî yê Partiya Komûnîst ya Çînê ye. Ku ev dê bu cara sêyem bu demek 5 salî bêhêt hilbijartin. Ku ev jî dikare vê bike serokê Çînê yê heta-hetayê. Bîstemî Kongreyê Partiya Çînê tê çend rojan piştî kûçkaspî stratejiya wekariya niştimaniya xwe aşkera kirî, ku Çînê wek rûkaberekê tund bû Amerîka de tenasîn. The PRC represents America's Komariya Galiya Çînê kêşeya jeopolitîk ya herî girîng û bê bandorê ji Amerîka re. Pêşbaziya bi Çînê re herî zêde li Hindo-Pasifîk tê diyar kirin. Lê belê heman demê de jî ew li ser asta cîhanê jî mezin dibe. Lê kûçkaspî dibêjît ku Amerîka li pevçûnekê nagerît. we're intent to the extent that we are in a Mebestane competition. ew got em bê komara Galiya Çînê re dê pêşbaziyekê de ne, ne bi xelkê Çînê re. Ev yekê li ser hikûmetê ye û siyaset û stratejiya got hikûmeta Çînê dişopîne. Berpirsên berên hikûmeta derve a Amerîka pêşbîniya hikûmeteka Çînê diktatûrtir dikin. Xi Jinping does get his will and he continues to Heke Xi Jinping iradaya xwe werbigire û ew berdevam bê ser birêvebirina Çînê, vekî dîktatörek herî mezin ku îhtimalek mezin heye, ji ber ku tibê sîstemê da nerazîbûnek hin bihêz nîne ku encama dawî biguherîne. Berî Kongreyê Partiyê li Çînê xwepêşandanên kêm li dijî hikûmetê hatin kirin û li Pekîn dirûjmenivîsên xwepêşanderan helawîstîn herzî hatin rakirin. Li gorî şarezayan ku xelkê Çînê ji siyasetên tundê nehêlana vayrûsê korona bêzar bûyne. Ji bo raportanekî Çing hatîn mayî dengê Amerîka.